Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser mijara sûçî û girtina zanîngehan li Hesekê min bêhmedariya mamosta Mihemed Elî endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Mihemed Elî tu bi xêr hatî. Destpêkê de Kongreyê Sûçî ku biryar e 29 heyva bê de 29 û 3 heyva bê de bê lidarxistin bi serperiştiya her sê welatên garantîdor Rûsya û Îran û Tirkî. Sûçî Ji bo gelê Sûriyê, paşeroja gelê Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê wê çi bike? Belê. Soçî taban wez'ê Sûrî ji heft sala û pê de ne û tedexulat û êrîşên li ser Sûrî tê kirin. Taybet va çend salê taliyê Rûs bi hêz û quwet kete Di axa Sûrî de nê piştgêriya rejêmê kir. Rûs piştî va her sê sala û hemî hêz û quwetê xwe li ser xelkên Sûrî, miletê Sûrî hatin zehmetî û nexweşî bi ser we de anî. Îro Rûs dixwazin çareserî siyasî ji rewşa Sûrî re bînin, ji wez'ê Sûrî re bînin. Ji vê yekê jî dixwazin levhatinek navbera wê û Îranê û Tirkiye de bikarin kongirgî danin. Ev kongirê hejî mebesta wê bi tir tecawiza Cinêv bê kirin û aliya Sûrî wez'ê Sûrî bêxin berzemtê xwe bikin û Rûs ew leystikvanê xurt li Sûrî danê û pirsgirêka Sûrî bêxin destê xwe de ew wa rol û û meselê xwe. Mamoste dixwaze Cinêv piştguh bixe Sûçî bike Cinêvê de? Dixwaze tecawiza Cinêv bike. Ji ber wextê herin Sûçî û miletê Sûrî bibin Soçî û opozisyona Sûrî bibin Soçî, li vê dirê Soçî ew dibe bedîl ji Cinêv, ji Cinêvranê. Ew dixwazin wek bedîl, wek bêhtir serpereştiya wê rola xwe bi tir Soçî de bileyzin. Kesê bi ser xwe va yê pê dikarin bikarin sîstemkî reşpelik ji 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 destûra Sûrî re danin û Rûs tê de laibê serekî bi vê meselê de. Baş e. Mamoste Mihemed Elî, Rûsya Pêş hemû ştek, piştevanê herê serekeyî rijêma Esed e. Te got ku wê krîza Sûriyê di rêya çareseriyeke siyasî ve çareser bike. Çawa wê di rêya çareseriyeke siyasî ve çareser bike di heman demî ne di heman demî de piştevaniyeke herî bihêz ya rijêma Esed dike. Ev aliyên din wê beşdar razî bin vê. Teban demek dirêj e Rûs amadariyê jê re dikin û dixwî dixwazin beşek mezin ji miletê Sûrî hazir bikin. Lê tişta heta wek niha li ber desta opozisyona Sûrî red kiriye û muwafeqa ser da nekiriye. Tevlo hêzên leşkerî ên fesailên cêşê yê muarada Sûrî ew jî ewa jî red kirine. Teqdmîna me de heta wek niha keenno erêkirin gelgê kêm e di nav opozisyonê de û nêv xelkên Sûrî de yê ku hazir bin Soçî danê. Belê. Belê. Baş e. Dibêjin ku Sûçî, mebesta Sûçî ya herî sereke ew e ku danpêdanekê bide hêzên Rûsya û Êranê ku li Sûriyê bimînin bo demeke dirêj. Ti mebesta dî re nîne ji bilî vê çendê. Belê ji xwe ekîd mesela Soçiyê ji bo bimînî bi tir di ber destê Rûsya de. Li vê dirê mesela Rûsî û Êranî jî muxtelif in ser pêşeraja Sûrî de nê. Belê. Yanî Rûs wek awayekî dibînin wek Sûriye wek binik bingehek tenê mayî Rojhilata Navîn de bi destê Rûsya de. Rûsî dixwazin hîfazê ser wê bikin. Îranî dixwazin bimînin nîzama Rijêma Beşar el Esed bimîn heta heta taliyê yanî bimîne berdewam. Beynema Rûs dibêjin erênîgî rex wahê û bihêlin heta qonaxa veguhêza siyasî heta întîxab û hilbijartinê Sûrî de bê kirin mumkin e hîfazê ser Beşar bes ne we îlel ebed ne bimîne heta tawiyê. Hinek nakokî navbera her duya de hene li gor berjewendiyên xwe Rûs û Îran her yekî berjewendiya wan muxtelif in ser saha Sûrî Çawa Sûrîgî pêşeroj de bê avakirin? Baş e Mamoste Mihemed Elî. Her sê welatên gerentîdor, Rûsya û Îran û Tirkiye her keskê dixwaze berjewendiyê xwe di Sûriyê de biparêzê û hejmûna xwe bêhtir bike di Sûriyê de. Di Kongreyê Sûçî de rêkeftineke di navbera Rûsya û Îran û Tirkiye de li ser paşeroja Sûriyê yan rêkeftineke ji bo dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê û ji gelê Sûriyê. Kîjan ji bêhtir e? Belê bi tir dixwazin wek waviyayî her êkî di nêrînê xwe de nê. Rûsî divên wek xwe, Tirkî divên wek xwe tiştin hene di Sûrî de nê. Piştevanî ji hin quwên ku bi ser xwe ve arîkarî biwarekin bi bedîlê rijêmê ji ber va rojên talî de duh. Ew meselê xwe dîsa teqand di navbera Rûs û Deqaba Sûrî û Tirkiya de nê. Beynema Îran cuda ye ji her du aliya. Îran dixwaze bimîne ev rejêm û heta taliyê ji ber helîfî wê îstratejî ye. Beynema Rûsî ne bi şikilê dixwazin. Rûs dixwazin hazirbûyîngî jê re bigihîn û vi wez'a çareserîgî siyasî jê re danin. Ji kêmayî ve heta adara 2018 ev wez'a bi ser bikeve çareserîgî jê re bê danîn. Lê nêrînê her siya cuda cuda tên hene bes mutefiq in ku wez'ê Sûrî halekî siyasî bigihîn. Kîja alî bêhtirê rolê di Sûrî de bibîne, Teqdîra me de berjewendiyê xwe biparêzê? Teqdîra me de Rûs bêhtir museytirtir e ji ber Rûs dewletek zolhêz e. Nêrînê wê jî bêhtir nêzîk û Ew wek tê naskirin belkî tefahumik navbera wê û Amerîkiya da jî hebe. Ew vê dirê îltîqa û tewafuqat çêbin navbera wa da nê. Teqdîra me de îro laibê serekî di wez'ê Sûrî de nê Rûs in. Ne her terefê dîtir Baş e mamoste Mihemed Elî. Mamoste Cinêv de her biryarek hate dan li dijî berjewendiyên rijêma Esed hatine redkirin ji aliyê rijêma Esed ve şanda rijêma Sûriyê Her wek dibêje ereb dibêjin refa eteb çû beşdarî kir ji ber pêşwext nerazî bû ser Cinêv û encamên wê biryarên ku ji Cinêv bêne derê. Bi tu awayekî ew biryar cihbicih nekirin. Eger sibehî hat û di Kongreyê Sûçî de biryar nehatine derê ne di berjewendiya rijêma Sûriyê de bin. Rijêm ê wan biryara cêbicih bike yanîş Rûsya wê karibe fişarekê bixe ser rijêma Esedê ku wa biryaran cêbicih bike û pabend be bi wa biryaran ve. Teqdîra min de rejîma Sûrî heta Soçî jî sergiran e. Heta Soçî jî di mistewaya xwe ya nimiz de bi nisbetî wez'ê wê û hulefayê wê yên stratejî wek Îran tê de beşdar in jî bes Sûrî li ser Soçî jî nerazî ne. Ji ber. Kîja aliyê Sûrî? Opozîsyon yan rejîm? Na wek rejîm. Wek rejîm jî heta li ser ser Soçiyê nerazî ye. Nerazî ye bes mecbûr e rêk ji xwe re bîne ji bo wî elel eqil Bide naskirin ji hulefayê xwe re eno em hazir in ji meseleyê çareserî ji wez'ê Sûriyê re nê. Lê teqdîra me de nê Soçî wek hala siyasî û Rûsî rolek mezin dileyîzin, bixwazin demek nêzîk de îstîcal û lezê dikin ji bo çareserîk bînin. Ser esasê bide naskirin ji dinyayê re nê eno erê em ketine axa Sûrî de nê û me hinek zehmetî û me piştevaniya rejîmê kiriye lê em hatine ji bo çareseriyê. Em hatine me şerê Irhabê kir, em hatine me şerê DAIŞ kirine û ne eynen demê de ne em hatine ji bo deqine em çareserî ji wez'ê Sûriyê re bînin. Rûsî leyîstikvanê herî serekî ye îro di menteqeya Şerqil Ewsa xwe taybetî di wez'ê Sûrî de ne. Mamoste pirsa min bêhtir ew bû ku Rûsya niha rijêma Sûriyê bi piştevaniya Îranê guh nade tu biryarên navdewletî û tu hesaba ji wê aliyekî jî nake. Sibe di Sûtşî de ku biryarek hatine di berjewendiyayê de bê. Rûsyayê karibe fişarekê bike ser Rûsya ku rejêma Esed pabendî wa biryaran bike. Teqdîra me de rejêma Sûriyê wê mecbûr bin biryarên Rûsya ku Rûsî li ser bisekin bi cidî wê wa biryara bibin temamê. Nikarin. Bê Rûsa nikarin. Eslan mana rejêmê jî bi heyîn û quweta Rûsan e piştevaniya we ji rejêmê re nê. Rûs heger cad bin biryarê bidin ew biryar wê herin temamê teqdîra me. Baş e mamoste hêj hîna hemû aliyên opozisyonê bêhtir awanakê red kirine. Beşdariya xwe di Kongrê Sûsî de red kirine. Encumena Niştîmanî ya Kurdî heta weke niha jî biryara xwe hîna nedaye, biryara dawî ku yê beşdar be yan beşdar nabe. Eger hat û Birya vexwendin ji Encumena Niştîmaniya Kurdî re hate kirin, hate şandin. Encumena Niştîmaniya Kurdî beşdar bê baş e yan beşdar nebê baş e? Belê teban zî wext e em ji bêjin ka wê beşdar bi yan na berî ku name yan dawe ji Encumena Niştîmanî Kurdî heta wek îro jî hê ew name nehatiye. Lê belê heger hat û namek hat ji encumenê re, teqdîra me de encumen lê ser bisekine. Ka gelo Soçî bernameyê wê çi ye? Mafê Kurda tê de heta kî hindamê heta kî wateyê wez'ê Kurdî tê de wê behskirin e. Ser esasê musweddeg ji destûra Sûrî re bidan. Vê musweddeyê de nê ka mafê Kurda tê de paristiye yan na. Teqdîra me de Encumena Niştimanî Kurdî Name piştî bê heger dawe jê re hat teqdîra me de lazim e bê jî heger hat jî wê sekn li ser vê meselê çê bi ka em herin vê Soçiyê sodê me jê çi ne, feyda me jê tê de çi ye û yan jê heger em herin xisara me tê de heye. Encûmen wê li ser bisekin, ev biryara encûmen ye wê bi taybet li ser bisekine. Yanî heta neyê vexwendin Heta neyê vexwendin ekîd biryar nayê standin bi tekîd yanî. Ma çawa dawe neyê û em ê herin bêjin wela em ê herin tê de beşdar bin yan em beşdar nabin. Dema dawa hat hingê bi can nerîn û mewqifigiyê helwesta Encûmena Niştimanî Kurdî heye. Baş e. Mamoste Mihemed Elî di biryar we di Kongreyê Sûçî de Nêzîkî 1700 10,000 kes beşdariyê tê de bike. Wekû kesayetî bêne vexwendin wekû ne aliyên siyasî. Baş e di bi nerîna te di heyama du rojan de 1700 kes wê karibê çi bike, bigihê çi? Weke ku comment hatine kirin dibêjin heta nav tenê werine xwendin di rojekê de re bas bin. Wê çi civînan bikin û çi li ser paşeroja Sûriyê gotûbêjiya bikin. Dibêjim di va kongreyên mezin de reşpel tê hazirkirin, komîda amadekirinê tê hazirkirin ka bernamej û program çi tişt e ew ê li ser wa bên xwendin. Nû em dixwazin di aliyê wed'ê Sûrî û krîza Sûrî de ev wê bê kirin. Ev ê her çend bes lê guhdar bin ke eno şer'iyetê biden wê musweddê yan wê meşrû'e şer'iyet bê dayîn jêranê. Mudaxelat jî wê bên kirine bi nav destnîşankirî ka ê biştexilin û ê biaxêvin yên yên ewa viyayî teqdîm bikin bê ser menaseyê biştexilin teqdîran bide wê berê hazirkiribîn jêranê. Ne mumkîn e 1500 heta 1900 xîlalê du roja de 10 saet çê dibin, 10 saet bi saniye herekî wext nakî wa. Vêca dibêjin belê berî wê ev hazir bîn wê bê kirine û bernamej wê ev bi, wed'ê Sûrî bi şikil em dibînin û wê li ser xelkê bixwîn û taliyê beyana xîtamê wê derkeve sod çî giya va encamên he. Baş e, her çende program yan miswedde ku di Sûçî de ê xwendin û ê gotûbêjkirin nehatiye derkirin, bes di Sûçî de. Di Cunêv de Jimareyek xal li berjewendiya Kurdan bin û mafê Kurdan di Sûriya nû de parastin. Sûc çî divê çi ji bê Kurdan bê kirin û çi pê parastin? Em jî dibêjin, belê di nerîna me de nê heta name ji me re nê û heta em wed'ê sûcî nizanin em nikar biryarê jî bidin. Belê. Berê ew komîta peywendî ya Encûmena Nîştimanî Kurdî lîqa bi Rosa re kirin. Ros re yanî hinek rehetî dane. Bes ev rehetî ka li ser erdê wê pêk bînin yan na? Li ser mafê Kurda, li ser heyîna Kurda, li ser Encûmena Nîştimanî Kurdî li Sûrî û rola xwe û dewra xwe ya siyasî tê danê. Berê rehetîk Rosa dane Kurda. Bes belê çû çî danê ew mesele wê bê cih anîn yan na? Ev a hecî di rojên bê danê hingî em ê nas bikin û encûmen jî wê mewqif û helwesta xwe yê bidê. Baş e. Gelek spas ji bo mamosta Muhammed Elî endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Gelek spas mamosta ku tu hezir bûyî. Memnûn.